Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD şaxê Hesekê derbarê neteweya demokratîk û pratîkên wê di çareserkirina pirsgirêkên herêmê de panelek li dar xist. Panel bi beşdariya nûnerên partiyên siyasî, endamên saziyên sivîl û leşkerî û rêxistinên jinan li hola Marbella ya taxa Tilhecera Hesekê li dar ket. Di panelê de sê mijarên netew-dewlet, neteweya demokratîk û jinên di rêveberî û neteweya demokratîk de hatin nîqaşkirin. Beşdarên panelê gotin netew-dewlet nebû bersiv ji pirsgirêkên li Rojhilata Navîn re. Her wiha beşdaran derbarê neteweya demokratîk û rêbazên çareserkirina pirsgirêkên herêmê de destnîşan kirin ku felsefeya neteweya demokratîk bingeha yekîtiya gelan e. Bi rastî jî yanî ana li gor ki bere ana tabiîn û belkî di panelê de jî hate munaqeşekirin yanî pirsgirêkê di Sûrî de di Rojhilata Navîn tevayî de ev pirsgirêkana di vê panelê de hatin munaqeşekirin yanî paşketina miletê di Rojhilata Navîn de bi tam de jî yanî girêdayî bû ev dewletê qewmî gişê bû di mentiqê de bin tesîra Ewropa û xeynî dwelê Ewropî de. Bi rastî jî ev dewletê netew nebû bersiv ji bona ke pirsgirêkê civakê de heyanekî ev merhela hanê munaqeşe bû, şoreşa di buhara gelayî dest pê kir, bi rastî çareseriya herî rast a gedîtin a biratiya gela a netewa demokrat ke her însan tê de jiyana xwe tê de dibîne, wekheviya xwe tê dibîne. Ev komxebat me li dar xiste ku em bikaribin her sê xalên esasî ê ku niha îro di nîqaşê de ne, dewlet netew ya ku bûyî sersebebê şer û pevçûnên mezin di Rojhilata Navîn de, avakirina hişmendiya dewlet netew çiqasî ji bo civakê xerab e û ji bo civakê çareseriyê nayîne bûye sersebebê pirsgirêkên civakê. Her wiha ji bo çareseriyê jî wek enternatîf Projeya Netewa Demokratîk e. Bi wê projeyê ramanên gel, hêviyên gel, em bêjin xwestekên gel îro di Netewa Demokratîk de tê pêkanîn ku em gel bi hev re bi hemû pêkhateyên xwe hev re jiyan bikin, bi hev re bi azadî jiyan bikin. Her wiha mijara din jî ya ku di nîqaşa komxebata me de mijarê jin e ku rol û misyona ku tê ser milê jin di aliyê Rêvebiriya Xweser de, di aliyê Netewa Demokratîk de îro bûye hebûnek ji bo hemû gelan. المكونات التي هي في ظهر.